سلاو روش باش ایوار باش هوانو دخوازم پیشی جواره سپاس بکم جبو علاقه یوه یا جبو به کانال گلکی باشه دوان 3 هفته داویده هجمارا ما هر کود چه بلند به علاقه حوالی مجبو ما زیده به ایدی ملت ما هر پرچین کردستان ایل هر درجیانه ایدی دست بکرنه ما فخر دکن افجی باشه ریجیا حوالی ما ایجن هنکی کیمه سدی 15 لگوری میران لینه خمه دمین پیشمده امی هول بدن میوان امی ایجن نویسکار روزنامه‌گر شیروه‌گرین سیاسی ایجن جی تبلی برنامه بکن بیاوی بلکی هم هنکی بالا حوال امی ایجن بکشینن اف گرینگه هر و هم دخوازن بالا جوانان جی بکشینن ادی هونجی دکارن فکر بدرمه ام چوا بکن جبو کو ام بکارم مجارین کو بالا جوانان دکشینه و دری ده پیشکش بکن و بینن روزه به ادی گریدای ویا بلکی دبکو ام جوانان جی تبلی بکن اوجی مسئله هەواڵ ئەم هەمە دەست پێ بکەن چەند وچێک و مامەدەکردن نەژوەرە ئەم هەمە پێشی بچن vêdanê svêt dronekî ketiye dronekî dewleta Tirkiye ev dîmen hatweşandin di Rûdawê de ye ev dîmen em hema bigirin ez pêşî ji weran çê pêşkêş bikim başê em li dîmen temaşe bikin ka drona Aydê Atatürk çawa dikeve xwarê bi lêdana gerêlayan drona Atatürk çi digere li Qandîlê heqetin navê Atatürk danîne ser her tiştî danîne ser tuwaletê jî danîne ser drona jî ew malzemeyên ku tên êrişê ewladê me dikin navê Atatürk li ser dixin wê demê dikeve xwarê ev wisa ye vê sibê saet derdora 11 dronekî artêşa Tirkiye gundê pir deşalê yê li Qandîlê xwest bombe bike yan jî bombebaran kir ez dibêjim qey bombebaran kir piştî bombebaranê hêzên gerîla gule berdan dronê û ew xistin xwarê di dîmen de drona ku ketî xwarê li ser wê îmzaya Mustafa Kemal Atatürk cih digire ev yekem bombebarana artêşa dewleta Tirkiye piştî çekdanîna PKK piştî pêvajiyek ku niha li Tirkiye dest pê kiriye hevan niha ez hema vê dîmenê nîşanê wedim ev e binêrin ev dîreka ku hûn dibînin bi kesk û sûr zer hatiye xemlandin xuya ye herema Qandîlê ye dibin kontrola gerîla de ye ev jî drona Tirkan e dikeve tamam teqiya niha tamam nava gund ketiye çi ye tam li pişt gund ketiye ecêb tiştekî ye ev drone dibin kontrola artêşa Tirkiye de ye artêşa Tirkiye ji bo çi drona xwe dişîne divê demê de ji bo bombebaranê mirov fehm nake heqetin vana ehmeqin vana çi ne yani aqlê mirova nagire li Tirkiye hem pêvajo dane dest pê kirin hem agirbest heye hem hevdîtin hene û hem jî bi dronê xwe dişînin ser herêmê çawa cesaret e heqetin ji bo herêmê bombe bike agahiyên îstixbaratî berhev bike kom bike çawa însanin vana wê demê encama wan jî wisa dibe yani ez ber wan nakevim em wisa bihêlin hevanno temam e bila drona dewleta Tirkiye bikeve xwarê em hêvî dikin ku her cara ku dewleta Tirkiye maşînên kuştinê dişîne ser herêmên Kurdistanê ku derê dibe bila bibe bila bi vî şiklî aqûbeta wan bi vî şiklî be û bikeve xwarê mesele ev e hevando ez cih bidim nûçeyên din di çapemeniya Rûs de temaşevanên hêja hevalên ezîz mijarekî gelekî balkêş heye ev nêzê du mehan em dibihîsine dewleta Tirkiye êdî bang li hemî Tirkên cihanê dike ku werin Tirkiye bi cih bibin ne Tirkin jî dewleta Tirkiye wan însanan wekê Tirk dibîne Tirkên Uygur, Özbek, Kırgız êdî hûn çawa Kazak hûn çawa pênasê dikin bikin dewleta Tirkiye niha bang li wan kiriye divê werin Tirkiye bi cih bibin ka mesele çi ye
ev di çapemeniya Rusya'da zêde tercih digire. Li gorî wê nûçe, li gorî analîzên ku di çapemeniya Rusya'da derdikevin, Türkiye deriyê xwe ji hemî Tirkiyên cîhanê re vekiriye, bi taybetî Tirkiyên Asyaya navîn jê re dibêjin. Yani Tirkiyên Kırgız, Uygur, Mongol, Özbek, Azerî hene, Tatar hene. Türkiye ji van însanan re dibêje Tirk. Yani koka me yek e. Bala welê ye dewleta Tirkiye qaşû dewleta wan kesan e ku kesê ji bi hemolatîbûna xwe endamê Tirkiye ye. Her însanê ku were Tirkiye bibe hemolatî normal Türkiyeya wan e. Navê Tirk jî normal navê hemolatîbûna Tirkiye ye. Li gorî zanyarên Tirkiye. Wextê em dibêjin çima madem ki Tirk û Kurd birayê hevin, avakarê Tirkiye ne, çima navê vê komarê navê vê dewletê biye Tirkiye? Dibêjin Tirkiye ne navê etnisîte ye, navê hemolatîbûna Tirkiye ye. Yani her însanên ku hemolatiyê vê dewletê be nav wî dibe Tirk. Madem wisa ye, hûn çima diçin ji xelkê re dibêjin Tirk? Hûn çima diçin ji Uygura re, ji Kazaka re, Kırgıza re, Özbek, Tatar re, hûn ji wan re dibêjin Tirk. Ji hemnijadên me. Ka dewleta Tirkiya me bû. Lê Kurd ne ji vê derê ne. Kurd li Sûriyê jî, li Iraqê jî, li Japonyê jî, li Kurd re cîhanê dibe bila bibe eger ji xwe re pergalekî çê bike, bala dewleta Tirkiye dikişîne. Ez wextê dibêjim bala dewleta Tirkiye dikişîne, yani dibe hedefa êrişên dewleta Tirkiye. Wisa me tenê balê nakişîne. Ama yek Tirkiyekî li Kurd re dünyayê dibe bila tiliya wê xûn bibe, dewleta Tirkiye wê meselê ji xwe re dike derd. Feqiya me ev e. Ji ber vê yekî ji Kurdan re dewlet lazim e, ji Kurdan re pergalek, statûyek lazim e, garantiyekê navnetewî lazim e ji Kurdan re. Em baweriya xwe bi dewleta Tirkiye nayînin. Bila me bibîsin. Heftê pêvajo jî werin destpêkirin, bi dawî bibin jî di encama her pêvajoyê de em ê bixwazin ku statûya Kurdan were naskirin. Heqê Tirka çi be ê Kurda jî ew e. Xweserî dibe bila xweserî be. Milletê Kurd piştî vê saetê destûr nade ku ji Tirkî însan werin wan birêve bibin vê van gotinan em ê tim dubarê bikin bila bikeve mêjiyê wan. Niha dewleta Tirkiye bang li wan kiriye, dibêjin werin Tirkiye. Werin li vê derê bi cih bibin, derfet îmkanê kar heye, dikarin mafê rûniştinê bi dest bixin, dikarin bibin hemolatî, dikarin xaniyan bikirin, dikarin dikanan ve bikin, dikarin ticaretê bikin. Ji bo van milletan Türkiye deverekî bi ewlê ye. Hakikaten milletê wê derê jî qismekî wan di nava feqiriyê de dijîn lê nizanin ku Türkiye ji wan jî feqîrtir e. Xewn dibînin, dibêje em biçin Tirkiye belkî hinekî em bigêjin aramiyê. Halbuki tam berova jî ye. Dewleta Tirk wana tîne li Bakurê Kurdistanê bi cihê tike bela serê Kurdan. Paşê jî ji zarokê wan wê çetê ava bikin, mixbîr ava bikin, derbixin, perwerde bikin û berdin nava Kurdan. Yani dixwazin Kurdan aciz bikin. Beriya niha di destpêka avabûna komarê de tiştekî wisa ceribandin, lê wê demê ji ber ku Kurdbûn, Kurdayetî, axaftina Kurdî gelek li pêş bû, ew Tirkên Çeçen û Azerî û ji heremên cuda anî li Bakurê Kurdistanê bi cih kirin, yek bi yek bûn Kurd, asîmîle bûn. Hatta qismekî mezin yê Ereba jî asîmîle bûn. Li Rihayê, li Sêrtê, li Deverê din, li Wanê gelek Azerî hene, li Mûşê gelek Azerî, Özbek hene, Çeçen hene, anîn bi cih kirin. Êdî têrê nekir ji Qaradenîzê jî, ji Derya Reş, Laz anîn bi cih kirin li Bakurê Kurdistanê. Lê niha pîlan û projeya dewleta Tirkiye li ser vê didome. Yani em ne tenê siyaseta Tirkiye ye, ya rejîma Baas ya li evê jî wisa ye, ya hem ya Saddam wisa bû, hem jî ya Esad wisa bû. Kembera Erebî ava kirin. Rojavayê Kurdistanê çima Kurd lêkê min? Çima zemanê berê Reqa, Tebqa hemî Kurd bûn? Ez behsa salên 1800 dikim. Êdî Kurdbûn kêm bû? Belav kirin li cîhanê, koka wan anîn, feqîr û tî û birçî îştin ji bo ku Kurd mecbûr bibin koçber bibin. Îja niha li Rojavayê Kurdistanê em dibêjin Kurd kêm in. Kêm in. Ji ber ku Ereb hatin wê derê hem em asîmîle bûn. Hem zimanê me qede xetkin êwan pêş dixin. Hemî dibistan û mekteb êwan. Yani pêşbirikekî neheq heye li pêşiya me. Mesele ew e.
ایوان مکتبی وان هنه دبستانی وان هنه او پیش دکون ایمجی هر تشت قدخه کرد نکارش خارا خانی کیجی بکرن جبر کو ناسنامه تونه چه دبه ام مجبور دبن چن سر چاند و کلتورا وان و عادت وان و زمان وان اما دیگل هر تشتی اگر ام ایرو لسر پیان مابن سرکفتنه کی پرمزنه لید هم بدومینن هفاندا ام جی خدا نسکرین دو برنامه که خواستم چی بکن مخابن تکنیک دست ندا چه نبو لیدی ساجی هوال دل بهار به تلفن تبلی بو حتیش دستی مهات مخواستم هم تشتان ببیشن لی تیری ناکه دبیم برنامه دن چی بکن ام ببین مسئله را علاقه دار ببین هواندو نا yani devleta Türkiye eğer dve derede gihişt hedef haqa gihişt eğer ne gihişti be dixwaze peşî li nüfusa Kurdan bigire. Niha li Tirkiye jî her ku diçe nüfusa Kurdan zêde dibe ji ber ku Kurd 10-15 zarok çê dikin çawa ku Tayyip Erdoğan bas dike Tirk jî 2-3 zarok çê dikin. Çi dibe nüfusa Kurdan li Tirkiye zêdetir dibe. Ev mesele jî Tirkan ditirsîne. Serokê MHP Devlet Bahçeli axifiye hevanno. Devlet Bahçeli em binerin çi dibêje? Yani pir tiştê xweş nabêje. Di mesela Elewiyan de jî hin tiştan dixwaze bibêje ama tirsonek tev digere yan jî ne tirsoneke ew wisa ye. Em binerin ka çi dibe? Devlet Bahçeli serokê MHP îro li Parlamentoya Tirkiye tevlî civîna Koma Partiya xwe bû li ser mijarên di rojevê de axivî xwe îfade kir. Dibêje eniya dijmin cudahiyê dixe navbera Kurd û Tirkan. Eniya dijmin kî ye? İsraîl e, Amerîka ye. Devlet Bahçeli dibêje eniya dijminên navxweyî û derve fesadiyê dike. Eniya dijminên navxweyî. Mesela em li gorî Devlet Bahçeli em eniya dijminên navxweyî ne. Çünkü em meselê tev didin sor dikin em dibêjin heqê Tirka zêde ê Kurda kêm e ev ne heqî ye. Wê demê em dibin fesad. Em dibin fesad em hew didin firqî bixin navbera Tirk û Kurdan. Li gorî Devlet Bahçeli em fesadin. Niha eniya dijminên navxweyî û derve fesadiyê dike cudahiyê dixe navbera Kurd û Tirkan. Her wiha kampanyayeke reş ya dijberên Tirk û İslamê heye hewl didin dubendiya Elewî Sunniyan derbixin. Ya we koka Elewiyanan ye. Yani Çorum, Maraş, Dersim ve koka Elewiyanan ye anha dibêjin dîsa hêzên xêrnexwaz dixwazin cudahiyê bixin navbera Elewî û Sunniyan. Cuda ji xwe cuda ye. Kes cudahiyê naxê. Cuda ye. Mezhebên ji hev cuda ne. Ama tiştek dibêje bila cemxane weke perezgeh bêne tescîl kirin. Devlet Bahçeli hin pirsan dipirse dibêje hevanno ma di rastiyê de bi eslê xwe em hemî ne bisilmanin. Ma ev êş û azarê me kişandine nebesin. Ma xelet fehmkirin yani ev pêşhukmî me ê li hemberî hebûdû ev nebese. Yani dibe hewcê hemû astengên li pêşiya tescîlkirina perestgeha cemxaneyan were rakirin. Yani mala cem dibêjin cemxane dibe êdî weke îbadetxane werin pênasê kirin. Weke perezgeh werin tescîl kirin. Veya axaftinekê nû ye divê mijarê de em îradeyekê wêrek raber dikin. Divê em ji xwişk û birayê xwe yên Elewî re ku cemxaneyan wekê perezgeh dibînin rêz bigirin, hürmet nîşan bidin. Hûn zanin ev meseleya mala cem li Tirkiye problemek mezin e. Yani mekanê îbadetxaneyên ji bo Elewiyan hevanno li Tirkiye çawa problem e? Statûyek wê fermî tune ye. Mesela Elewî perê xwe didin Diyanetê weke bac didin dewletê, dewlet ji Elewiyan re xizmetê nake. Tenê ji Sunniyan re xizmetê dike. Saziya ku ji dîn re ol re qaşo xizmetê dike navî Diyanet e. Diyanet tenê normal di şertan de Diyanet divê firqiyê nexe navbera mezheban, firqiyê nexe navbera ol û baweriyên cuda jî. Mesela weke Xristiyan dibe, Cûhû dibe, Müslüman dibe, normal feq nake. Hevalê Armanc merheba bixêr hatî, çi wanî? Te şeref da me. Gelek hevalê dijî vê derîne mala we ava.
Hevan mesela Aleviyan mesele ki mezine li Türkiye. Elbet piraniya Aleviyan jî nava Kurdistanê de ne. Maraş, Elbistan, Pazarcık, Çorum, Sivas, Elazığ jî hene, Meletî, Samsur, Adıyamanê hene. Li Amedê jî Elewî hene. Herê Dersim komple li Vartoyê Elewî hene. Yani li van dere Elewî hene. Ew ciyê ku lê îbadetê dikin, cenazê xwe dikin, yan jî heftê carê cem pêk tînin, bi jê re dibêjin mala cem. Statûyê tune, îja xwestin ku statû çêbe, ev münaqeşe tim didome. Heta niha pêk nehatiye. Cara yekê me li ser devê rayedarekî dewleta Tirkiye dibêje bila qet nebe statûyekî wî hebe weke îbadetxane were naskirin. Ev dibêjim tiştekî pozîtîf e lê dewlet ya divê Diyanetê ji holê komple rake ya rast ku ol hem Sünnîtî hem Alevîtî hem Cihûtî Hristiyanî bibin xweser wekî li Ewropayê. Yani eleqa wî bi dewletê tune be. Ya divê wisa be yan jî bütçeya Diyanetê wekhev were parvêkirin ji hemî mezheba re. Elewî jî bi qasê Sünniyan para xwe bigirin ji Diyanetê. Yani dede ew rêberên Rûspiyên Elewiyan divê bikaribin xizmetê bikin ji civaka xwe re bi bütçeya Diyanetê. Yani Diyanet ya belav bikin yan jî bila wisa be hevalna. Ev jî mesela Elewiyan e. Yani rojekî hevalekî me bikaribe vê derê mesela Elewîtiyê, problema Elewiyan ya li Tirkiye hinekî ji me re îzah bike baş e. Rojekî hevalê me Firaz Baran got ez dikarim bibim îvan. Got zanîna min li ser Elewiyan gelek e. Pirtûk nivîsandiye li ser Elewiyan. Heta Elewî ji Kurdrê tên, çawa ye. Kurd kengê bûne Elewî. Mezheba Elewîtiyê ji kengê ve nava Kurdan de ye. Li Anadoluyê di nava Tirkan de Elewîtî çawa ye. Gelo îbadeta Kurdên Elewî û Tirkên Elewî wekî heve yan na? Duayê wan bi Kurdiyê yan bi Tirkiyê yan ji bi zimanekî din e. Kurdî ez zanim Kurdî heye ji ber ku li Ewê jî heye. Li Efrînê jî Elewî hene. Ez wisa dît. Hem jî bi Kurdî pir xweş cem digerîne. We got erê hevan da. Dewlet Bahçeli behsa vê meselê dike. Yani dibêje cemxane weke perezgeh bibînin, dibe em ji van însanan re rêz bigirin, em qebûl bikin vê meselê. Dewlet Bahçeli ji bo slogana bijî serok Apo ya ku li parlamentoya Tirkiye hatiye avêtin jî çi dibêje? Dibin sîwana parlamentoyê de cihê sloganên ji rêderketî tune ye. Sloganên ji rêderketî. Bijî serok Apo slogana ji rêderketî ye. Deqekî hevan ez aviye bînim ser ekranê. Bila Dewlet Bahçeli bibîne ku em ji rê derneketine deqekî. Em jî bibêjin. Ya bila bijî. Bila Rêzdar Öcalan bijî, bila herkes bijî, bila Dewlet Bahçeli nejî. Têra xwe jiyan e. Bi Xwedê ez naxwazim Tayyip Erdogan li vê dunyayê mala millet xirab bike. Hebûna wan a li vê dunyayê qirêjiyê pîsî ye. Heqetin dibêjim. Ama dîsa jî mafê jiyanê pîroz e. Mafê her kesî yê jiyanê heye. Tê bîra min nayê bîra min ji salê nodî vir ve ez li dijî îdamê me, li dijî kuştinê me. Mafê jiyanê mirov nikare bigire ji tu însanekî. Bila herkes bijî ne mesele ye. Hevalno Dewlet Bahçeli ji bo slogana bijî serok Apo dibêje li parlamentoya Tirkiye hatibû avêtin tê bîra we di dema axaftinan de erê hefta borî bû dibin sîwana parlamentoyê de cihê sloganên ji rêderketî bi tuwa wê nîne. Divê em nehêlin daxwazên maksimalîst bikevin rojevê. Daxwazên maksimalîst çi hevalno zûzanin? Maksimum daxwaz. Yani daxwazên ji heddê xwe derbas kiriye. Mesela tu azadiya Öcalan dixwazî dibêje veya maksimalîst e. Yani ji heddê xwe derketiye. Yani cüreyekî heqaret e ha. Heqaret e li Kurda. Mesela tu bêjî ez perwerdeya zimanê Kurdî dixwazim maksimalîst e. Yani ji hed derbas kiriye.
Tamam. Devlet Bahçeli em esiri bavetine. Em çi bixwazin, em çi nexwazin. Tu yê qirar bidî. Ya vê derê em dibêjin çi? Wekheviya milletan. Heqê Tirkan çi be, ê Kurdan jî ew e. Xlas. Em tiştekî naxwazin. Em mafê xwe pêk tînin. Devlet Bahçeli tenê qarşê me nebe. Xlas. Ji ber vê yekê, yani ev gotina Devlet Bahçeli ya ku dibêje daxwazên maksimalîst heqaretekî ye li milletê Kurd. Tuncer Bakiran elbet bersiv daye. Basa demokrasiyê kir, basa adaletê kir, basa wekevî kir, îro di axaftina xwe yê li meclîsê de. Yani makul carekê din me dît ku Kurd dersa medeniyetê didin Tirkan. Tirk mehkûmin êdî kedî bibin. Gotina kedî kirin pir xweş e hevan me. Yani milletên li Tirkiye, milletên nijadperest, ê ku hebûna xwe li ser tunebûna Kurdan ava kirine, divê êdî kedî bibin. Yan jî entegre bibin. Entegre demokrasiyê û medeniyetê bibin. Baş e? Devlet Bahçeli divê kedî bibe. Ne heqaret e, ne heqaret e. Merov mafê milletekî di destê xwe de bigire û hindik bide, ew jî li gorî menfaetê xwe bide. Veya têwêmanî ku merov hov e. Yani ez dibêjim, na, merov hirç e, merov hov e. Ha, wextê ku merov bi hev re bijîn divê kedî be. Kedî nabe çi bikin? Ez wextê dibim Devlet Bahçeli, ne Devlet Bahçeliyê ku anha li ser fotoğrafên dibînin. Hişmendiya Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli îro hê sibê tune, dimre. Şahıs dimre. Ama hişmendiya wî li dünyayê dimîne. Zarokî wî hene, neviyê wî hene, bi milyonan xortên Tirkan hene, mala me xirab kirine heta niha li serê çiyayên Kurdistanê bûne nêçîrvanên ewladên me, îro jî dironşandin ser heremên me. Ew hişmendî divê ji holê rabe hevan me. Ew hişmendî divê kedî bibe. Baş e? Wekî din Devlet Bahçeli dibêje divê em nehêlin ku daxwazên maksimalîst bikevin rojevê, divê em hemû baldar bin ku pêvajoya Tirkiyeya bê teror têk neçe. Baş e? Tirkiye bê teror têk neçe. Hevan ez jî ji wan rîca dikim ku Kurdistanekî bê teror em bixwazin. Dewleta Tirkiye çawa ku îro dronê xweşandiye ser ewladên me, heremên me veya terorîzm e ku Dewleta Tirkiye pêk tîne li Kurdistanê, em Kurdistanekê bê teror dixwazin. Em dixwazin Dewleta Tirkiye çek û silahê xwe dayîne, bikar neyne li hember milletê Kurd. Daxuyaniya Devlet Bahçeli çi dibêje? Ji bo Abdullah Öcalan dibêje rêberê avaker ê PKK. Dibêje daxuyaniya wî ye 27 Sibatê ji bo me esas e. Her kesê ku li ser vê esasê bimeşe mirovekî jîr e dibêje. Yani jîrbûna ku Devlet Bahçeli dixwaze Tirkiyeyekî bê teror e. Hevan no, ez serî de ez destpêkeve ji we re dibêjim. Tişta ku Devlet Bahçeli û hevalên xwe rêveberên Dewleta Tirkiye ji vê pêvajiyê fehm dikin û tişta ku em fehm dikin ji hev cuda ye. Mesela ez ji pêvajiyê fehm dikim. Ê min baweriya min heye bi diyalogê, bi müzakereyê. Elbet rêbazekî medenî ye. Ez pê bawerim. Rêberê me, serokên me, rêberên tevgerê hemî di nava hewldanan de ne ji bo bidestxistina mafê Kurdan şik û şûbha mitûnê ye. Tiştek pîroz e. Em li bendê ne ku di encama vê pêvajoyê de hemî mafê netewî Kurdan were bidestxistin temam e. Ama Dewleta Tirkiye wisa nafikire. Ew dibêje em çawa dikarin bê per û bask bikin van Kurdan ji bo nefiran. Em çawa dikarin statûya wana heyî, tekoşîna wana 5 salan di encamê de zor belaş xwe re hin tişt bidestxistine. Mesela me hin tişt bidestxistine rast e. Rojava heye, li Başûr hin tişt hene. Li Bakur em helyanê asîmilasyon heye. Lê dîsa jî hin destkeftiyê me hene. Mantıqa me de guherînên xweş hene mesela. Her çend demokrasî tam bicih neatibe jî, neatibe bi cîhanîn jî heye. Hin tişt me bidestxistine. Mesela hebûna me ad vê derê de. Mesela ez îro rabim ji wara YouTube çê bikim bi Kurdî veya destkeftiyê tekoşîna me ya 5 salan e. Elbet yani serkeftinekê çi mana? Yani em ji xwe re zarok bûn, genç bûn li kolanên Ewropayê em ji xwe re digeriyan. Televizyon vebû, gazî me kirin, em çûn wê derê, em bûn rojnameger, em bûn pêşkeşvan, spîker, me televizyon ava kiriye.
و حتی نهاد همی تلویزیون انداجی مجیه گرتیه تجربه 30 سالین تکوشینه دمدا هاتیه کومبیه و هم بخیر وی تکوشینه هم جوار خدمتی دکن وانا همی دسکفتینه دسکفتیه ما پرن ایجا هوان نو وانا دبی مرو تم ببیجه تشتی خوشن تشتا کو او دخوازن تکبرنا وان دسکفتیمه ام دستیوان که مالا مخراب دکن Recep Tayyip Erdoğan jî daxife hevanno. Tayyip Erdoğan çi dibêje? Di dema vegera ji Misrê de di balafirê de bersiv da pirsên qaşo rojnamegeran rojnamegerên ku li cem Tayyip Erdoğan'ın hemî mirovê wî ne pirs pêş da têne amadekirin didin wî ew bersiv nade pirsên cuda û rojnamevanên ku kêfa wî jê re ne nagire balafirê jî. Ji bo yê hemî sextekar in. Recep Tayyip Erdoğan Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê tehdît kir ku nekeve reyên şaş. Da zanîn ku yekbûna Qesedê bi artêşa Sûriye re wê ji bo paşeroja vî welatî sûdmen be. Mesela sûdmen be hevanno yani fayda vî welatî wî jê re çêbibe. Fayda Kurdan nafikire. Mesela nabêje fayda Kurdan di çi de ye. Kurd divê werin parastin. Wana wisa ne? Ême em fayda Kurdan digerin hevanno. Tayyip Erdoğan di derbarê paşeroja Sûriye de got em nafikirin Serokkomarê Sûriye Ehmed El-Şara û hevalê wî bi tenê bihêlin. Tayyip Erdoğan da zanîn ku pêwendiyê wan ên bi Sûriye re li ser erdê li ser wê astê didomin ji bo parastina destkeftiyên Herêmê û Sûriye ew di nava hevgirtinê dane. Erdoğan balkişan ser danûstandinên Şam û Qesedê jî dibêje em gelek caran Qesedê şiyar dikin ku tevlî reyên şaş nebe nekevin reyên şaş piştgiriyê bide yeketî û yekparçebûna axa Sûriye. Erdoğan destnîşan kir ku tevlîbûna Qesedê ya bi artêşa Sûriye re di zûtirîn demê de divê gavên pêşketinê yên Sûriye lestir bike. Serokkomarê Tirkiye her wiha da zanîn ku ew helwesta rêveberiya Sûriye ya ku hemû pêkhateyên etnîkî olî di nava xwe de dihewîne erênî pêşwazî dike pir balkêş e. Ev hem di berjewendiyên Sûriye de jî hem di berjewendiyên Tirkiye de ye. Ecêb e pêkhateyên etnîkî olî di nava xwe de dihewîne dibêje di rêveberiyê de cih bide. Yani Tayyip Erdoğan normal hişî wî hişmendiya wî nemüsaîd e ji van gotina re. Yani xuya ye ku Amerîkayê zextê lê kiriye. Hevanno bila şik û gumana we tune be pêvajûyek ku niha li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye tekîliya bi Sûriye re di encamê de hemî mafê Kurda tê bi destxistin Kurd dikevin destûra bingehîn di rêveberiyê de jî wê Kurd rêveberiya xweser hebe rêveberiya xweser weke otonom weke federasyon wê bimîne Devleta Tirkiye jî qebûl kiriye. Tenê niha Tayyip Erdoğan tribûnan dilîze. Yani xîtabê civaka xwe dike. Yani dibe hêdî hêdî dawiya de ji xwe qebûl kirine ew ê bi beyanatê xwe li dij derikevin ama di pratikê de êdî nikarin. Hûn ê bibînin. Yani Amerîkayê goyê Tayyip Erdoğan êpê kişandiye. Yani menfaetên Tirkiye di derekî din de nîşandaye. Ne di dijmina yek Kurdan de. Ha mirovê wan ê îstixbaratê vir da wê de ew ê biçin provokasyonan çêbikin, ew ê êrişan pêk bînin dem bi dem ji bo acizkirina herêmê, ji bo ku însan koşber bin, ji bo însan birçî bimînin, ji bo milletê me li hember rêveberiya xweser derbikeve, basa nan û avê û elektrîkê bike. Çünkü Tirkiye hem avê dibire hem elektrîkê dibire û hem jî sînoran digire. Ambargo datîne ser herêmê, milletê me aciz dike. Dixwaze milletê me hinekî tev de sor ke li hember rêveberiya xweser. Divê merov hinek baldar be ser vana. Yani îjab nake merov alim be ji bo van tiştan bizanibe. Wekî din hevan da. Erdoğan destnîşan kir ku tevlîbûna Qesedê ya bi artêşa Sûriye re di zûtirîn demê de wê gavên pêşketinê ên Sûriye lestir bike. Helwesta rêveberiya Sûriye erê me gotibû veya Erdoğan anî ziman yên ku hewl didin Sûriye carekê din bikişîne nava şer ne qenciya Kurdan ne başiya Kurdan dixwazin ne ya Durziyan ne jî ya Elewiyan dixwazin. Erdoğan gotina xwe ya li meydana Malazgîra Mûşê jî bi bîranî çi gotibû li wê derê yên ku berê xwe didin Şamê û Enqerê wê bi ser bikevin yên ku li parêzvanên din digerin wê têk biçin. Parêzvanên din çi ye? Amerika, İsraîl e.
Pêdiviya milletê Kurd bi parêzvanan tune ye. Milletê Kurd xwed parêz e. Pêdiviya milletê Kurd heye dijminkên bibe. Tayyip Erdogan fehm nekiriye. Ya em çima pêdiviya me bi parêzvanan heye? Çünkü tu dijminî lewma, tu tune bî, dijmin tune be pêdiviya me bi dostan jî tune ye. Dost binêrin. Dijmin heye lewma dost heye. Dijmin heye lewma parêzvan heye. Mesela dijmin tune be îşçîşî Amerîka heye li Rojavayê Kurdistanê. Roj tune be şev çawa heye. Şev û roj girde spî tune be reş tune. Reş tune be spî tune. Dijmin tune be parêzvan jî îcab nake. Tayyip Erdogan pêşî tişta ku divê bike dev ji dijminahiya xwe ya li hemberî Kurdan berde. Wê demê pêdiviya me bi Amerîkayê jî bi İsraîlî jî çênabe. Em tenê dibin cîranê hev. İcab nake em dost bin ya. Çi dostan ye? Çi biratî ye? Yek ji gotinê ku ez hez nakim di navbera milletan de biratî. Ya biratî çi ye? Huquqa biratî tune kî? Divê dünyayê de ya huquqa biratî tune ye. Çünkü birahê ji bira hez nake. Birahê nava hev de tim şer dikin. Em Kurd nava xwe de pir başin. Em biranê em pir başin. Na. Ji Kurdan re jî huquqekî navxwayî lazim e. Nesbî heta êvarê eşîretê me mala hev xirab dikin. Malbat hevû dikujin. Em birane? Bira dikare. Bira dikare bikuje, bira heqê bira dikare bixwe. Ji ber vê yekê îşê me bi biratî tune ye. Dere we. Gotina biratiya gelan dere we. Hela xwişk û biratî ji kokê ve dere we. Huquq lazim e. Huquqa jîrantiyê lazim e. Huquqa wekeviyê lazim e. Baş e? Servan tiştem li hev bikin hevan da. Serokê Demkiyê Sûriye Ehmed El-Şara jî ragihand ku ji bo avakirina Sûriyê pêdivî bi 900 milyar dolarî heye. Avakirina welet divê perekî navbera 900 milyar dolar pere lazim e. Tayyip Erdogan ji bo bikaribe 3 milyara bibîne mala xwe xirab dike. Hemî tiştî xwe amade ye bifroşe ji bo 3 milyara. Sûriye heqeten wêran bîye, pere lazim e. Vê gavê li rojata navîn ji bilî Qeter û Erebistana Siûdî dewleta ku bikaribe van pereyan temîn bike bîne Sûriye tune ye. Îjar van dewletana çima qisa pere bidin Sûriye? Berdêla wî de ew ê çi bixwazin? Kîjan dewlet ew qas pere bide Sûriye, Sûriye mecbûr dimîne bibe kole. Wisa ye. Ehmed El-Şara da zanîn ji bo vê mesrefa mezin pêwîstiya Sûriye bi piştgiriyeke navnetewî ya berfireh heye. Rexne li civaka navnetewî girt, got civaka navdewletî 14 salan li hemberî karesata Sûriye bêdeng ma, ji ber vê yekê divê civaka navdewletî niha edî piştgiriye bide Sûriye. Divê an gotinê xwe de mafdar e, rast e. Hevan na. Hevseroka Encûmena Taxên Şêx Mexsûd Eşrefiye yên Helebê, Hevîn Silêmanî daxuyaniyekî daye dibêje tu pêşketinên nû ber bê aramkirina rewşa her du taxên me ve tune ye. Em hewl didin hevdîtinan li gel waliya Helebê çêbikin. Xanim havînê da zanîn ku rewşa her du taxên Kurdan hê jî ne arame, dorpêş didome, çekdarên hikûmeta Şamê rê nadin ku sotemenî, şewat derbasî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye bibe. Yani darmarê şewtandinê dibe, komir dibe, gaz, elektrik dibe, sotemenî yani bi her away nikarin dibe, destûr nadin bişînin. Bi taybetî zivistan nêz dibe, pêwîstî bi sotemenî heye. Li xalên ewlehiyê astengî ji xelkê re tê derxistin, heta niha du ciwan hatine girtin dibêje. Ev jî agahiyên de derbarê Helebê de me guhem bi were parve bikin. Tiştek ku em me jê fehm kir, ambargo didome, rêgirtîne, dorpêş dewam dike, her kelî mümkün e dîsa şer derbikeve. Bi tevdanekî dewleta Tirkiye re dikare derbikeve. Tiştekî din heye hevano li Madagaskarê binêrin. Li Madagaskarê ciwanan lê xist hikûmet hilweşand. Serokkomarê Madagaskarê Andrê Rajoelîna ragihand ku ew ji ber tirsa canê xwe ji welêt reviyaye. Xwepêşandanê li dijî hikûmetê yên bi pêşengiya Nifşê Z însanên ku piştî salên 2000 hatine dünyayê
roja şemiyê hîş qonaxekê giring. Beşekî ji yekînên artêşa Madagaskarê piştgirî da xwepêşandanên li dijî hikûmetê, yekînê ya leşkerî bi taybetiya bi navê Kapsat bangê serokkomar kir, bang li wezîrên derdorê wî kir ku îstîfa bikin. Binêrin artêşa dewletê a Madagaskarê piştgirî daye cîwanan. Serokkomar Rojaelîna ev yek wekî hewldaneke neyasayî ya ji bo destdanîna ser desthilatê binav kir, yani weke darbe pêna sêkir û welat terikand. Çûye ku derê li gorî we? Texmîna we heye çûye ku derê? Daxaftina xwe ya ji bo gel de ku li ser rûpela fermî ya serokkomariyê ya Facebookê hatiye weşandin, di wê axaftina xwe de dibêje ji bo parastina jiyana xwe ez mecbûr mam biçim ciyekî bi ewle. Tabii îddiayekî heye ew bi balafirgeheke leşkeriya Fransayê ji welê derketiye. Wezîra Derkarê derve ya Fransayê li ser vê îddayê heta nihat û daxuyanî nedaye. Lê tiştekî heye em dizanin Madagaskar koloniyekî berê Fransayê ye. Andrî Rajoelîna jî hemalatî Fransayê ye. Em ji wê derê dizanin bi îhtimalekî mezin çûye Fransayê. Yani genç wextê bixwazin dikarin darbe pêk bînin. Xwepêşandanan di 25 îlonê de ji ber qutbûna av û elektrîkê a berdewam dest pê kiribû. Paşê jî veguherîbû xwepêşandanên berfireh ên li dijî serokkomar û hikûmetê. Serokkomar piştî darbeyekî di sala 2009 de bi piştgiriya artêşê bûbû serokê hikûmeta demkî. Heman yekîneya taybet ya ku niha piştgirî de cîwanan Kapsatê di sala 2007 de dahatina wî ya yekem ya ser desthilatdariyê de jî roleke serekelî îstibû piştgirî dabû wî wê demê. Yekîneya Kapsatê ragihand ku ew niha hemû hêzên çekdariyê Madagaskarê kontrol dike, wan fermandarekî nû wekî berpirsê artêşê destnîşan kiriye. Leşkerê wan biryar daye li keleka xwepêşanderan cih bigirin. Netewek wek bî dibêje di xwepêşanderan de herî kêm 22 kes hatine kuştin heta niha, bi dehan kes jî birîndar bûne. Hevan nû ev nifşên nû ku serhildan daye dest pêkirin li Madagaskarê ne devera yekemek û lê cîwan bi ser dikevin. Wana li ser înternetê xwe bi pêş dixin, gencên pir ecêb in. Dibêjin ku wan ji xwepêşandanê li Nepalê, Sri Lankayê ên li Maroko îlham girtine. Hûn zanin pêla xwepêşandanên nifşê zê bandor li Maroko li Maxrebê jî kiribû. Ama li wê derê hêjî xwepêşandan didomin. Van demên dawiyê çi bîye? Hikûmet hilweşiya neweşiya tam nizanim. Tabii herhalde hêjî li ser hikûme. Lê hêvî ew e mesela cîwanên li Tirkiye ew qasa tînê, birçînê, karekî tune pêk bînin, bixebitin, pereqezenşkin, mektebên bilind xilas dikin, dîplomê wan jî hene ama nikarin dîplomê xwe ji dîplomê xwe fayde bibînin. Wana hemî problemin ama dîsta jî ranabin ser pîya. Li Tirkiye mantıqa serhildanê tune ye. Tune mesela geziyê de çîbû hermandin. Vaya bi vî şiklî hevan bahsa İranê bikim bi du gotinan. Li İranê mesele çi ye hûn zanin? Kampanyaya ji aliyê girtiyên siyasî yên li girtîgehên Rojhilatê Kurdistanê û İranê ve hatiye destpêkirin di hefteya nodî de di dome daxuyaniyekî belav kir. Kampanya ragihand ku di nava 20 rojên derbasbûyî de 364 kes li Rojhilatê Kurdistanê û İranê hatine darvekirin. Tê zanîn veguhestina girtiyên siyasî yên jin ji bo girtîgeha evînê dewam dike. Bi tundiyê re rûbirûne girtiyên jin bi taybetî. Jinên li dijî kuştina Sümeyye Reşîd dest bi nerazîbûnê kirine, yani çalakî pêk dînin. Ew jinên ku niha di nava çalakî de ne ji pêwîstiyên xwe yên bingehîn bêparin. Rewşa wan gelekî xirab e, tedaviya wan nayê kirin. Zeynep Celaliyan jî yek ji girtiyên Kurdên siyasî ye, ew jî niha nayê tedavî kirin. Ew jî ji azadiya xwe, ji heqê xwe ê li zîndanê bêpar hatiye îştin. Rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriyê jî ragihand ku komekê çekdarên rûgirtî du zarokên keç ji gundê Nêrebiyê ê herêma Şehbayê revandine. Ev jî nûçeyekê dine hevandin. Rêxistinê destnîşan kir ku du hikûma çekdarên rûgirtî ew rûyê xwe dikin ji ber vê yekê bi erebeyekî derbasê gund bûne. Ew her du zarok
ji pêşiya mala wan revandine. Rêxistinê da zanîn ku navê her du zarokan jî hene Hêlîn Hesên Elûş, Reyan Îdan Gedro. Rêxistinê da xuyakirin ku malbatê her du zarokan bang li aliyên eleqedar û rêxistinê mafê mirovan dikin ku bi lez destwedanê bikin, muxtaqile bikin ji bo çarenûsa wan were diyarkirin bi saxî ji bo bikar vegerin malê xwe bikevin nava hewldanan. Navenda çavdiriya mafê mirovan a Sûriye sor eşkere kir ku di 13 cotmeyê de yani doh li deverên cuda yên Sûriye 4 kesan jiyana xwe ji dest daye. Ev jî mijarekî bi vî şekliye hevanno. Di derbarê Rojîn Kabayîşê de li zanîngeha Dîclê meşeke girseyî hate li darxistin, xwepêşandêran got hewldan hene ku bi ser bûyerê bigirin pirsa kî çima tê parastin kirin. Çima dewlet dixwaze ser bûyerê bigire. Gelo yên tecavuzkar eskerin veya ez dipirsim. Endamê Meclîsa Ciwanan a Dem Partiye revebirên DBP şaxên İHA'de, OH'de yên Amedê, Baroyê Amedê gelek kes xwendekar hatin tevlî meşêbûn. Polîsan revebirên zanîngehê erê li ber çalakvanan girtin, rageşî derket, daxuyanî hate xwendin, têda çi got hate gotin, li ser bedena Rojîna Kabayîşê DNAya du mêran hatiye tespît kirin. Tevî vê jî hê faîl nehatiye girtin. Sedema mirina Rojînê hê nehatiye eşkere kirin. Hewldan vê cinayetê bi navê întixarê veşêrin. Ev yek encama hişmendiya faşîzmê ye. Encama polîtikayên qirkirina jinê ye. Hewldan rastiyê veşêrin. Di dema meşê de ji ber ku polîsan tevdîr negirtibû wesayîtekî li xwendekarê bi navê Bawer Aytekîn xistiye ji serê xwe birîndar bûye. Hevanno ev jî meseleyekê meselekî niha li Almanya enflasyon heye. Enflasyon hûn ê bêjin çi qasî ye? Enflasyon yani buhabûn. Mehê carê dawiya salê de enflasyon tê îlankirin. Li Almanya texmîn bikin çi qasî ye? Li Tirkiye çi qasî ye? Mesela tiştekî hûn dikirin eger bi 100 lîreyê be sala din dibe çi qas? Sala pêşiya me yan jî dawiya mehê dibe çi qas? Eger bibe 105 tê wê manê ku 105 zêde biye. Biye navî enflasyon e. Enflasyona Tirkiye 105. Eger ew tişta ku tu bi 100 lîreyê dikirî bibe 200 tê wê manê ku enflasyon 100 zêde biye. Li Almanya enflasyon di meha îlonê de ji ber buhabûna xwarin û xizmetan derketiye 2.4. Yani tiştekî bi 100 euroyî niha biye 2 euro 40 kuruş. Baş e. Li Qamişloyê fuara pirtûkan heye hevanno. Desteya çandeya Bakur Rojhilatê Sûriye, desteya çandeya Kantona Cizîrê, nehemîn pêşengeha pirtûkan ya şehîd herekol li dar dixe, îsal navê pêşengehê hate guhertin, bû pêşengeha herekol ya pirtûkan ya navdewletî. Pêşengeh wê di navbera 20-26 cotmehê de li Parka Azadî ya bajarê Qamişloyê were li dar xistin. Ji Bakur, Başûr, Rojhilatê Kurdistanê ji Iraqê, welatên kendavê ji Misrê, Libnan, Sûriye, Swêdê nêzê 6 weşanxane wê werin beşdarî vê pêşengehê bibin. Pêşengeh ez dibêjim fuara pirtûkan e ya. Çima negotine fuar nizanim. Ji roja duyemîn a pêşengehê heta roja çaremîn semîner panel hene. Çalakiyên müzîkê îmzêkirina pirtûkan hene. Hevanno Kanal 8 heye. Kanal 8 televizyonekî me nû vebiye, salekê vebiye. Malpera wan jî heye. Ez ji wan pir fayde dibînim. Hakikaten nûçeyê wan rojane derdikevin pêş. Televizyona wan jî nû vebiye. Hin kêmasiyên teknîkî hene elbet. Kêmasiyên di ziman de, di devok de, di mesela kurmancî de soranî pir nikarim tiştekî bibêjim. Ji ber ku asteya axaftina rastiya soranî nikarim şîrove bikim. Lê mesela kurmancî de hem problem hene. Lê li ser xêrê be. Yani min ev nûçe ji wê derê girtibû. Gelek nûçeyên din hene. Rojane yani serê her saetê nûçeyê xwe diguherînin. Epê çalakin, gelek çalakin. Kanal 8 ez canan dibim mîvanê wan wekî şîroveger yani. Çi hebû wekî dinya? Mi çi ji bîr kir gelo? Mi tiştek ji bîr kir gelo? Na. Eger bûyerekî awerte lezgîn deqeya dawî hebe
ایواره ساعت نهادت که موشانه جوره پیشکش دکم. اگر تو نبه هول خواه از الملا خواه. از پر که خوشم هوانو هون وی کانالی شوپینن. شکر ما خوره حوالی کو نبونه آبونه ببن آبونه. حوالی کو امکان وان هنه بلا ببن اندام. مثلا اندامتی مجوره گوت چوا چید به لسر روپلا سرکه متخواسته نشانه بدم. از همه دقیقی ده نشانه بدم. شکر ما خوره باش به یعنی. باشه tamam ez hatım mesela nişane verdim maksat meru bizanı be çeva çedi be ev iş çeva çedi be hevanla naha ev rupela meya YouTube'ye ne ev fotoğrafı likilaka fotoğrafı deri link eke link tülli pe link etki ev vedi be ev peşniyaz teştara 1 2 3 4 5 peşniyaz hene tu ligori imkanı xwe kîjan peşniyazê erê bikî tu dibî endam taybetmendiye endameti çiye? Tiştek taybet tune. Dibî endam xêra bavê xwe. Bo pêşxistina kanalên NTV Kurdî ji bo ku em bikaribin hin hevalê xwe rojnameger heqetin bigirin kar hevalê me rojnameger zarezara wan e. Zarezara wan e. Hem iş dixwazin hem dixwazin xizmetê bikin heyf e. Yani derdê me rojnamegerên Kurd ew e hevanno ê me tim em pêdivî dibînin karê duyem sêyem bikin ji bo debarê. Yani ê min şexsî problema min a aboriyê tune ye ya rastî mirov bibêje ama tune ye ama hevalê me rojnameger pêdiviya wan heye. Ez jî ji bütçeya malbatê a xwe a şexsî nikarim bixim hereketê lê ji ber vê yekê pêdivî heye ku bütçeya vê kanalê çêbibe ku em bikaribin van hevalê xwe hinek rakin ser piya. Ku bikarim em bixin xizmeta we. Mesele ew e. Baş e. Em dixwazin bibin pencereyekî xizmetê. Zemînekî xizmetê. Xatirê we silav dem baş e.